Ji bo naskirina rewşa herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û têkoşîna Rêveberiya Xweser ya li dijî DAIŞ'ê, şandên biyanî bi awayeke berdewam serdana herêmê dikin. 16 Tebaxê Wezîrê Parastinê yê berê yê Amerîkayê Christopher Miller serdana Gerînendeya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser kir. Hevserokên Gerînendeya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Bedran Çiya Kurd û Semer Abdullah, her wiha Cîgira Hevserokatiyê Robel Biho beşdarî hevdîtinê bû. Christopher Miller di hevdîtinê de behsa rewşa herêmê, têkoşîna li dijî DAIŞ û destkeftiyên ku li dijî terorê hatine bidestxistin kir. Her wiha navborî tekezî li ser girîngiya piştgiriya Amerîkayê ya ji bo Rêveberiya Xweser kir. Di hevdîtinê de astengiyên ku li pêşiya Rêveberiya Xweser derdikevin û piştgiriya aborî û siyasî hatin nirxandin. Di heman demê de Miller spasiya gelê herêmê li ser berdêlên ku dane kir. Li aliyekî din Bedran Çiya Kurd jî astengiyên ku li pêşiya xebatên wan derdikevin şîrove kir û girîngî da karê hevbeş yê ji bo pêkanîna ewlehiyê. Miller bal kişand ser mijara kamp û girtîgehên li herêmê û pêwîstî bi piştgiriyeke mezin kir. Ev cara yekem e ku Wezîrê Parastinê yê berê yê Amerîkayê Christopher Miller serdana herêmê dike.